Îroj li Zanîngeha Şerq şaxê Tibqa Peymangeha Endezyariyê bi şahiyeke hate vekirin. Bi dirûşma Şerq çavkaniya zanînê ye. Îroj Peymangeha Endezyariyê bi du beşên xwe yên mîkanîk û kehrebeyê li Zanîngeha Şerq ya şaxê Tibqa hate vekirin. Di şahiyê de nûnerên Rêveberiya Xweser, mamosta û xwendekarên Tibqa beşdar bûn. Destpêkê axaftin hatin kirin û tê de hate gotin, Armanc ji vekirina peymangehê, zêdekirina beşên zanîngeh û avakirina nifşekî zana ye. Her wiha hate diyarkirin ku vekirina peymangeha endezyariyê yek ji destkeftiyên Rêveberiya Xweser û Şoreşa 19 Tîrmehê ye. لجامعة الشرق بالرقة تم افتتاح المعهد الهندسي اليوم. Îro Peymangeha Endezyariyê bi ked û hewldanên Encûmena Rêveber û Desteya Perwerdeyê û hin saziyên din hate vekirin. Peymangeh du beşan di nava xwe de digire, ew jî beşên endezyariya mîkanîk û endezyariya kehrebeyê ne. Her wiha wêjeya kurdî jî hate vekirin. Di paşerojê de jî wê hejmareke beş li zanîngehê werin vekirin. Derbarê proseya xwendinê xwendekar ji saet heştê sibehê heta heştê êvarî semîneran dibînin. Semînervanên pispor jî li gel me hene. Piştî ku xwendekar ji zanîngehê derdiçin jî bawernameya zanîngehê werdigire ku biriya wê dikare kar bike.